Merheba, em kê hero ecê çêkin, şexskî di diyaro û di zêde de em naqewrînin bi rojtine bes. Berî ku em ê dihêlin û bişkînin. Û li vê derê em ê kevçîk ortêkinê. Û xwe û qerebîber û nanê hişk û kizbere û noka em ê bi hev de rûn tev din. Bazê heşîn me hûr kiriye û çik beconê sor jî û bextenîz û dîsa min giya bavdor tev din. Hana hazir bê em ê noko tewkê bi ser êrdin û em ê çik zêt têkinê. Taban em ê zêtê xwe tewkê de belokin. Û hano wê tiştî me çêkirî em ê kê bûşkinê. Û dîsa em ê tê de yanê doxre bikin. Û noka em ê ser dêv bigirin heta bini sûr dibe. Nako piştî çend deqa ekîd me rêsekê her çîçikê ki bini sûr bîyê lêno û paş hem biqurbînin. Rind sûr bîye. Nako em ê disa ser dêv bigirin bila yê cî din jî biqewrê. Urfê derê em ê çik zêd lê bêlin manî zîyo dernetê. Û dîsa qopaqê bi ser bin. Gerek no ku hozir bê em ê sekin piştî çend deqo. Jêr bo jêr rind hat biroştin. Em ê no ku derxin. Em ê têkin sehnikê. Wekî divê qursa mezin e em ê bi kêrê qut kin. Taban me baro jî krême tûm çêkirî û ketçep jî me kirî sahnê. Gelkê bi dirîm kin pir xweş dibe ber diro. Noka em ê nav vê ribînên kin. Û me ecê kirê noka em ê ketçep têkinê û krême tûm jî. Û bextenîz çiçkê. Û saeta we xweş û em bibînin di xêr û xweşiyê de bay bay.